25 vê mehê kongra me tê kongra me sêyemîn tê darxistin. Em jî weke ciwanên Êzdî em ê li kongrê de amade dibin, li kongrê de soza xwe didin, li kongrê de nirxandin çêdibe. Weke ciwanên Êzdî em ê kongra xwe dardixin ji ber dewra ji ciwanan re vekin, ciwanan pêş bêxin, bibine destek. Ji ber ku 74 ferman li ser serê me Êzidiya rabûne, em bibin rêgir li van fermana û em jî weke ciwanên Êzdî nehêlin ku civaka di keç û jinê me, xwişkên me, dakên me bêne firotin û birayên me bêne kuştin û bavê me jî her wisa. Em jî bibine rêgirê li beramberî van her tiştî û em jî ji dijmin re qebûl nekin ku şerê taybet li ser miletê me bimeşîne û şerê taybet li ser civaka me bimeşîne. Kongra me ser van esasa tê derxistin. Ji ber ku em miletê xwe vegerine Şingalê ku em ciwan bi xwe bibine destik, rabine ser lingê xwe. Ji ber ku îro em nebûne pişteyek dijminê hî bêhtir şerê taybet li ser me meşînê û dijminê hî bêhtir miletê me ba xwe de kişînê û em nehêlin caka di zarokê kiçik, birayên me, bavên me, Êl kampa bin, êl Şingalê bin wisa bêne kuştin. Ji ber ku 74 ferman li me Êzidiya çêbûne ji ber dixwazin vî dînî tune bikin. Dixwazin vî dînî yanî bimisihînin ji erdê çi şerê taybet, çi ji qesba teyarê, çi ji hero terempêlikê li nêv gunda de bê fecirandin, çi ji dak û xwişkê me bikêşine dewleta. Çi bê fermana wisa bêne me û em bihelimîne her tiştî ku em bes mihtacî xêrî xwe bin, bes mihtacî dewletê dora xwe bin, bes mihtacî her kesî bin. Peyva serokatî heye dibêje me ji ciwana dest pê kir em ê ji ciwana bi ser bikevin. Ji ber ku ciwan pêşeroja civak e. Meselen eke îro ciwanê me bûne destek Ciwanê me îro bûne destek neheqî ser civaka xwe qebûl nekirin û her meselen destek bin ji ber ku cîlê li pê wan re tê wê bine destek bine tifaqek nehêlin civaka di fermaneke serê wan re bê. Daxwaziya me heye ji ciwanê me ew jî bên xwe rêxistin bikin xwe parwerde bikin ji ber ku her tişt ji ciwana tê destpêkirin xwedî li ola xwe derkevin xwedî li çanda xwe derkevin xwedî li Li baweriya xwe derkevin, bibine rêgir ji bibine rêgir li fermana da ku xwişkê xwe biparêzin, nehêlin da ku xwişkê wan caka dilsûka de bêne firotin, da ku xwişkê wan nehêne îxtîsab kirin, nehêne kuşt nehêne kuştin, nehêne firotin li kampa. Nebin piştî ji dijmin re, bibin piştî ji civaka xwe re, bibin piştî ji birayê xwe re, bibin piştî ji her tiştî re, bibin piştî ji dak û xwişkê xwe re. Mesela îro em bibin piştî ji civaka xwe re em ê bi ser kevin. Em ê em nahêlin caka dê ne Erdogan ne teyarên Erdogan bibe bên xortên me bikujin. Kongre me jî li vê mehê de hat derxistin me gelek şehîd li vê mehê de dan. Şehîdên Koço, şehîdên Sikêniyê, Mam Zekî, Mam Seîd. Ji ber ku ev meheka reş e ji Êzidiya re. Gelek şehîd hatine şehîdkirin li vê mehê de û bangewaziya min ji ciwanên me ye hemû bibine destek, hemû bibine rehek em em bi hev re civaka xwe ava bikin.